Belê li dor vî babetî me mêvaneke li Duhokê Îsmaîl Mustafa berpirsê ragihandina Şaredariya Duhokê ye. Mamosta Îsmaîl destpêkê tu bi xêr bî bo wek berhevbûn û amadekariyên bajarê Duhokê û Şaredariya Duhokê bo vê pêla baranbarînê çawa ye? Zor spas bo vê delîvê. Helbet wekû Serokatiya Bajarvaniya Duhokê me hemî amadekarî kirîne û amadebaşiyê dayne jî. Dihî jî kombonek hate kirin li Serokatiya Bajarvaniya Duhokê bo hindê ku em pitir berheviya bikin gel Rêveberîtmeyê Rojava û Rojhelat dîsa gel Kompanya Girêbes Ertûş bo hindê em hemî rêkara bigirîne ber da çi ziyan negihete xelkê me û hawelatiyê me. Taybet in ew cihêt ku em zanîn eger semta avê, rêrewa avê hat bite girtin vekene ve dîsa yan menholek hat bite girtin bête paqijkirin. Dîsa bara pitirê metirsî her sal ser rîbarê hişkerû bû lê par sal piştevaniya parêzgarê Duhokê birêz Doktor Elî Teter Kojmekê parê hate terxankirin, me du qonaxa de ew rîbarê Duhokê paqij kir, dîsa me rîbar berfireh jî kir û her wisa li hinde ciha pêtivî dîwarê palpişt bo Êdgabiyonî, me ew dîwarê çêkîn bo hindê ku da metirsî kêm metirsî kêm bî ser wan male dikevine ser rîbarê hişkero. Dîsa wekû nexşeyek me hey li bajêrê Duhokê ew cihêt ku arêşe lê peyda dibin, Tîmên me li wa ciha belav bûne û hewl didin ku çi ziyan negihene xelkê me eger baran barîn. Ser astê dijî ku wekû Serokatiya Bajêrvanên Duhokê me hemahengiyeke baş gel Rêveberiya Solîna heye dîsa li gel Rêveberiya Bergîriya Şaristanî ku em wekû tîmek kar bikin bo hindê kêmtirîn ziyan bigihene xelkê me eger Ev baran e yan ev lehye peyda bûn? Belê. Kak Îsmaîl, ji bilî devera ev ya Rîbarê Hişker û hindek deverên dîtin jî hene nav senterê bajarê Duhokê ku metirsî heye her wisa wextê dema baranbarîneka bi hêz bêtin ku lafaw jê re bin. Rastî hinde cara hinde ciha peyda dibin. Li Maltayê dibîtin li dewra Kurdistan ew ew meydana Kurdistan ku em dibêjin hinde car wêre av pengêtin. Lê hinde ca arêşêt avê egerê dîn e. An bermayîkêt gilê şîne dikevinet wa menhola de yan jî hinde ca keristêt avahiyan e. Demê li ser cada dimînin û baran baraneka pêz bêtin. Ewa bermayîka keriste avahiya dikeftet menhola da têne girtin. Daxwaza me ew e ji xelkê me jî ew ê keristê wal ser cadê bîtin yan ser şosta bîtin rakin çinkî ev barane dibîtin bibine egerê hindê ku ew menhol bêne girtin. Belê. Di warê paqijkirina wan menhola de her wisa li parêzgeha Hewlêrê jî hewaka mezin vî tiştî rabûyîne. Heta çendê we şiyayne hîn van menhola paqij bikin ku nebite egerek Rîdana wan lehiya. Rastî tîmêt me her sal destpêka werzê baranê kar ser hindê dikin ku ev menhola bêne paqijkirin lê berdewam hinde cara ji egerê baranê bermayîkê di baranê yan lehiya hinde cara ji egerê gilêşî û keristin avahiya dubare têne girtin lê tîmêt me berdewam in di paqijkirina wa menhola da û ew cihêt Semta avê yan rêrewa avê tête girtin, nihalek bî li cihekî dî bîtin, ew hemî tatine vekirin bo hindê ku metirsî li ser hawlatiyan nemînîtin. Nuke li ser rîbarê hişker û temamî ew metirsî nemaye li ser ku careka dî dubare rîdanên lehye û lafayê rî bidetin. Rastî di par de heta nûke ew baranên par sal hatîn û destpêka ev sale jî çi ziyan negihiştine xelkê me. Em hêvîdar in ku vê carê jî bi selametî ser xelkê me derbas bîtin û çi ziyanên giyanî û yê malî negehinê. Lê ser hindê re jî em dibêjînê eger dîf rênmayê keşnasiyê eger rêja baranê gelek hat ew xelkê me yê hişyar bîtin wa du roja de Eger metirsî ser bû de zîka pişên xwe qurtar kin. Çimkî em nizanin dê rêja baranê çenda pêz bîtin. Demekê kêm de hinde cara gelek baran têtin. Ji ber hindê her çende me ew rêkayet wergirtîn, rîbar ê hatiye paqijkirin, yê hatiye berfirehkirin, cihê astê avê yê malayê nizim, pêtivî bi dîwarê gabiyûn bû me yê bûdanayê. Bes ser hindê re jî agadariya baş e ku em xelkê me yê hişyar bîtin. Dûr hişyar kirina xelkî pisyara min a dawiyê. Kak Îsmaîl, roja çarşembê, pêşembê ku astê baranbarînê dijwarî dê bardin, çi rên maya tu di rêya Kurdistan 24 de bo hawlatiyan pêşkêş bikî? Rast rênmayên me ew in, rastî ew Cihêt ku me amaje pê kiriye wek ku rîbarê hişkir û eger xelkê me hişyarî xwe bîtin tu du roja de gelek hişyarî xwe bît baştir e. Dîsa hatin û çûn eger karekê pêtivî nebît xelk gelek hatin û çûnê neke ser cada çikî gelek cara hatin û çûna trombêla û rastiyana wan hinde ciha kartêkirinê ser tîmê me yê karî dikin. Li cihekî demê av tengîtin hinde cara qerebalixa trombêla jî Bi te ta radeyekî rêgirî li xelkê me. Dîsa em daxwaz dikin ji xelkê xwe ku ew ê wekû berîkê ji me amaje pê kirî berî nûke. Ew ê di keristê twal ser cada û ser şosta eger bişên keristê tavakirinê rakin da ku demê baran û lehiya ew keriste nekevine di menhola da û neyêne girtin û bîte egerê baran lehiyan. Belê. Belê berpirsê ragihandina Şaredariya Duhokê Îsmaîl Mustafa zor spas.